Dîwar bi guh in, gotineke kevn e û pir bi wate ye û di her serdemekê de di cihê xwe de ye. Niha jî ew meseloka kevn navnîşana raporteke ragihankarî ye. Bi dehan welatiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê binçavkirî ne li zindanên Sûriyê, ne tenê ji destpêka şoreşa Sûriyê ve yan ji serhildana 2012 ve, lê berî û piştî wan du bûyeran. Armanckirina Kurdan ji aliyê îstixbaratên rejîma Be'es ve bi dirêjahiya salan berdewam bû. Niha jî belgene rasteqîne hatine bidestxistin derbarî wê armanckirina taybet derheqî Kurdan ku Kurd li Sûriyê ne tenê bêparî regeznameyê û derfetên kar û mafên xwe yê dî bûn lê her wiha dihatin armanckirin ji aliyê karmendên ewlehiya rejîmê ve bi pîstirîn awa. Navendeke mafê mirovan li Sûriyê ku giringîdar e derbarî mafê mirovan got ku îstixbaratên rejîma Sûriyê armanca Kurdan dikirin û binpêkirinên taybet derheqî wan dikirin ji îşkence û tirsandin û terorkirinê. Navenda Sûriyê ya Dad û Berpirsyariyê, SJAC, di raporteke xwe ya nû de got ku tê de belgenameyên îstixbaratên Sûriyê şirove dike. Ku piledarên hikûmeta Sûriyê yên herî mezin agadarî girtina bê bahane ji jin û zarokan re bûn û rêdana bikaranîna hêzeke kujer dijî sivîlan bi taybet dijî Kurdan. Ew navend di wê raporta xwe de ya ku navnîşana wê dîwar bi guh in, Li şirovekirina hin belgenameyên nehînî yên Kerta Ewlehiya Sûriyê vedigere ku 5000 rûpel ji belgenameyan ji ofîsên îstixbaratan hatibûn bidestxistin piştî reva karmendên wan ofîsan ji ber şerê li Sûriyê. Ew belgename ne tenê binpêkirinên metirsîdar yên rejîmê derheqî mafê mirovan eşkere dike, lê her wiha derbasbûna karmendên ewlehiya rejîmê di hemû aliyên jiyanê li Sûriyeyê riswa dike û kiryarên wan yên nas û eşkere ji welatiyên Sûriyê ve her wiha bi belge diyar dibe ku destê berpirsên herî piledar yên rejîma Esed di wan kiryaran de hene û bi nivîsandina destê wan ew biryar hatine standin. Ew raport di 52 rûpelên serbarkirî bi nemûneyan ji belgenameyên îstixbaratên Sûriyê yên resen ku piştî Adara 2011 dest bi çalakkirina torên xwe yên îstixbaratiyê ku seqayeke tirsê ya giştî belav kirin û rêjeyeke mezin ji hemû aliyên civakê dest bi karê îstixbaratiyê dijî hev kirin li dezgehên kar û nav malbatan de ku hin caran digiha astê kuştinê. Ew raport her wiha roniyê berdide li ser belgeyên bihêz derbarî encamdana tawanên cengî û binpêkirinên metirsîdar ji mafên mirova re û berpirsê pilebilind mikurtên ku zarokên jêr 18 salî hatine girtin û riya belavkirina alîkariyan hatiye guhertin û ya herî giring belgeyên diyar hatine bidestxistin derbarî çavdêrî û şopandina Kurdan û armanckirina wan bi girtin û îşkence û terorê. Şêrîn Kîlo.